Kurtefilmekî 40 sanî lê hêjayî Godemîrê ciyanê tevayî rakir. Kurtefilmek tenê 40 saniyê hêjayî ku caîzê Oscar û caîzê zêrîn ji dinyayê tevayî bîstî. Ez qala çi dikim? Ez qala bavekî dikim. Hêjayî ku em terahê sor li bin nigê wî raxin û em bejna xwe jêr bitewînin. Piştî heft sala cenazê layê wî birine piştî ku şehîd ketiye li ba xwe hiştine dewleta dagirkerê Tirk piştî heft sala jê re dibêjin wer em ê cenazê layê te bidin te lê were qaxeta xilas ke. Piştî ku ew bi haftê çû wê derê de û qaxeta tevayî xilas ke poşetekî dêne kîskî dê dêne çiwalekî dê dêne ku gon xweş fêm bikin veya û jê re dibin keremek layê te di vê derê de her. Ji zimanê layê wî tiştê got ji ber layê wî mane xistin wî poşetî dê û danî. Yanî ji xwe re lê min bê çi qezaret em Kurd jiyan dikin di hundirê welatê xwe de. Yani lê min bê çi rengê pîs li me dinerin. Yani heta wijdanî nemayî dinyayê de. Yani ez qala çi bikim ji were ji veya gemartir ji veya qirêjtir çi heyî. Em ê bigin çi ast. Hîna wê şexsek derkeve qala dewleta Tirk bike wê bêje Ya û Tirk ji me re baş in, ya û Tirk ji te re baş in, ma Xwedê got tu jî têkeve şûna wî poşetî dê û te bavê ser çopekê. Ji ber ku tu însanekî nehêjayî ku însanek tu hêja bana tê bi demîr û wijdanê xwe ji te xelî bana. Tê li gelê xwe tevayî nerîmana. Tê ne li halê xwe tenê min neriyana. Tê ne tenê li bêrîka xwe min neriyana. Lê gava ku şerefsizbûna te ya bi hedekî di pêşiya çavê xwe nema bibîne ez nizanim bê çi ji te re bêjim. Ez dixwazim her kes xwe têxe şûna wî şiqsê han de û wê deqa han ciyan bike. Tu hesab bike bê leyê te di wî poşetê han de yî, di wî kîsê han de yî û te raştî leyê xwe ser destê xwe û tu li wê cehda hanê dimeşe. Hayê kesekî ji ber dora te tune yî bê çi êşê te ciyan dike di wê deqa han de. Tu gotin tune yî ku heger êşa dilê te derxe. Tu qîrînî tune yî ku heger wilo te rehet bike. Agir bi te dikeve û tu pê nizan pê bê ka tê çawa wî agirê han bitexînî. Di vê deqa hanê de tu gotin tune yî wesfa vî şexsê han bide. Ev şexsê han ê ku em dikarin bêjin no êşa ciyanê tevayî ser milê xwe rahiştê di wê deqê de û hew.